Tevî behsa Komîta Destûrî ji bo Sûriyê tê kirin, rejîm bi niyaze mîna berê hilbijartinê şarederiyan li dar bixe. Li ser biryara Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esede, hilbijartinên encûmenên xwecehî di şazdehê Eylûna bê de werin lidarxistin. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ta niha ev e yekem car e hilbijartinên encûmenên xwecehî werin lidarxistin. Biryar bû di sala 2016 de bihatiban lidarxistin. Lê ji ber rewşa giştî ya li Sûriyê rejîmê ew hilbijartin paş xist. Di daxuyaniyekî de ji bo rojnameya El-Wetan ya nêzîkî rejîma Esed, Silêman El-Qaid Serokê Komîteya Bilind ya Hilbijartinan yan rejîmê eşkere kiribû ku wan cihê hilbijartinên dengdanê li bajarê Hesekê, Qamişlo, Kobanê û Efrînê destnîşan kirine. Navborî got eger astengî li pêş dengdêran derket, nexasim li navçeyên aloz mîna Efrînê, ew dikarin sindoqan bibine navçeyekî din. Derbarî beşdariya Kurdan di wan hilbijartinan de El-Qaid got, Li gorî madeya 49, Kurdên ku berê ecnebî bûn û nasname wergirtine dikarin xwe berbijêr bikin û dengê xwe jî bidin. Ji bo hilbijartinên şarederiyan rejîma Sûriyê bi giştî dabeşî 85 navendên dengdanê kirine. Ji wan 16 li Şamê û gundewarên wê ne, 15 li Helebê, hejmarek din li navçeyên Rojavayê Kurdistanê ye. Lê navçeyên parêzgeha Hesekê hîn şarederiyê rejîmê aktîvin û karmend û serokên şarederiyan dewam û karê xwe mîna berê dikin. Ew yek jî hevdemê ku PYD dibêje wê navçe rêzgar kiriye û birêve dibe. Her wiha li taniş şarederiyên rejîmê PYD ji xwe re şarederî bi navê şarederiyê gel ava kirine û biryar û yase û bajayên xwe li ser welatiyan ferz dike ku welatî carekî ji bo rejîmê û carekî ji bo PYD bac û pereyan didin. Amadekariyên rejîmê ji bo hilbijartinên şarederiyan hevdemê wê yekê tê ku behsa vegera rejîmê ji bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê tê kirin û rejîmê jî çalakiyên xwe li Hesekê û Qamişlo berfirehtir kirine.